Hêza bahoza Matthew kêm bû gehişte pila siyê digel bayekî qayim bi leziya 100 kêlometran di her demijimêrekê de. Şarezayên keş û hewa bawer dikin bahoza Matthew bi çi aliyeka rojhilata kenarê Amerîka da biçit, wê wêraniyeka mezin digel xwe bînit û bi taybet eger bi heman riya niha berew hişkatiya Florida bêt. Em hêvîdar in berhalî bandora wê zor xirab nebe. Lê divê me nexşeyek bo xirabtirînek hebe û ev eya ya gompê radibin. Ajansa Federal ya Birêvebirina Qeyranan karmend û alîkarî hinartine deverên nêzîk da amade bin bo bersivên lezgîn eger daxwaz ji aliye karbidestên xwecihî li wan hate kirin. Karbidestên wîlayetan fermana valakirina deverên ber kenarê deryayê dan û huşdarî dan ew ê dernekevit wê rêpirî metirsiya mirinê bibit. Take this event seriously. Vê bûyerê ji dil werbigirin. Eger daxwazê ji we hate kirin, vî cihî vala bikin divê derkevin. Geştên asmanî hatine helweşandin. Firokexana Başûrê Florida hate daêxistin û bandor li ser hatinûçûna rêvingên wîlayetên nêzîk diket. Geşta me hemî hate helweşandin. I think we lucked out. Ez bawer dikim em asê bûyn. Em ji Philadelphia diçîne San Diego. Em naçîne Miami. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon dibêjitin ew çavdêriya bahoza Matthew dikin û ew amade ne serbaza pinêrin eger pêdivî bit. Her wisa alîkariya welatên dî dikin ew ên keftîne ber ziyana bahozê. In response to the hurricane's impact in the Caribbean, Di bersivdana bandora bahozê li ser welatên Karîbî û daxwaza Ajansa Geşepêdana Nêvnetewî ya Amerîka, daxwaz ji Fermandariya Hêzên Başûrên Amerîka hat kirin alîkariyên mirovanî bi bihayê 11 milyon dolaran zêdetir bikin bo xwarin, vexwarin û veguhastinê. Haîtî ku hejartirîn welatê cîhanê ye keftiye ber bahozê û li gor hikûmetê bi kêmî ve 300 kesan jiyana xwe ji dest da û bawerî heye hejmara qurbaniyan zêdetir bibit. Netewên Yekgirtî da zanîn nêzîkî 6 milyon welatiyên Haîtî keftîne ber ziyana bahozê ku 350 hezar kes pêdivî bi alîkariyên lezgîn in. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.